Merheba ji we re temaşevanên hêja. Ez îro dixwazim ji we re bîranînekî xwe bêjim. Ez bawerim wê hûn ê jî biecibînin kêfa we jê re werin. Navê bîranîna me heta me her dikare jê re bêje pêkeniyê jî navê wê Abdulwehab û Gulê. Abdulwehab kurxalê bavê min bû. Xwedayê Teala rehma xwe li miriyê we teva ke li li hemî miriyê Mislimana bike li wî kî jî Abdulwehab însanekî pir bi henek bû û pir jî însanekî merd bû, însanekî gelek jî durist bû. Îja gotinê wî meriv dikare bêjin tarîx bûn, dîrok bûn, gotinê him wekî melayê meşhûr meriva dida kenandin him jî meriva dida fikirandinê. Îja zivistanekî ez li wê ez li Vartoyê wê çaxê mela bûm li merkezê ew jî li gund disekinin ez rojekî çûm dîtina wî. Ez çûm bibim mêvanê wî me pêşte xeber şandibû roja berê bi gundiya ra ku me got ez ê xwe dihez ke sibê bên bibim mêvanê wî. Wextê min îskayê da malê gazî kurê xwe kir got kuro la ecele bizinê bîne. Îja rê tev hevdu qasî tê bîra min 35 kîlometre lê zivistan bû welatê Serhedê rê me ew qasa xweş nebûn em cîpekî çûn. Cîp jî xerabe bû kaloriferê wî jî vê nediketin. Qasî tê bîra min xîlaf neyê her halde der dorê 4 saeta ancax me xwe gihand gund em qefilî bûn serma bûn navek berf li erdê bû. Edim ya re bêzima xwe bigînim malê xwe têr germ bikim. Min îskayê da malê min dî gazî kurê xwe kir ku kuro ecele bizinê bîne were şerjê ki. Ez çûm ber derî bizin janê hat got de bisekine me li hev pirsî got bisekine ez bizinê şercikim xûna wir eniya te xim paşî lo xalo xwedê ji te razî. Vê zivistana dev ji bizinê berde ez mirim ez şewitîm got wellahî na tu bimirî jî ez gere bizinê şerjê kim paş bizina xwe şerjê kir tiliya xwe li xûnê xist eniya min xist got de kerem ke em biçin hundir. Em çûn zara bizin guran ji hev da xistin êvarê dereng ji me ra êdî agir vêxist û kuçik da izgara xwe havêt serê û ji me re goş pijan were me sohbet kirî ew ji me re hene kirine em keniyane heta nêzîkî sibê. Belkî min wî me nîvî bizinê xwar wê êvarê. Rotira dinê êvarê Hecî Abdurrahman ew ji apê Elwehab Xwedê rehma xwe li wî ke ew jî wefat kirî. Ewî gazî me kir ji me re karek şerjê kir me ew kara xwe jî li wê derê xwar. Me sohbet kir heta saet bû danzdeh êvarê, danzdeh êvarê de em fetilî mala Elwehab em ê rastîn. Em hatin hundir me dî jina wî li odê rûniştiyê. Jinikê re got ka te cî me dananî got ka ecela we çi hûn teze hatin. Ê got baş e de loqekî nan bide me jinikê got mala we nanê çi hûn êvarê mêvanê mala Hecî Evdirehman nebûn. Elwehab got gulê em mêvanê mala Hecî Elo Hecî Evdirehman bûn lê got me saet şeşe da nan xwar saet niha danzdeh şeş saet in. Got evî gundê wiha wiha hinek jî çerî gundiya kir got va şeş saetê vî mêrikê hanê din xeberdan got mêrik şeş saeta diaxive xwedê ji te re got meriv sê kara bixwe meriv birçînî gulê got wele nan tune. Got anha qe parîkî nan tune tu bidî me gulê got na xêr tune. Ê got xwedê xêra te qebûl neke got pekî deja cî me din em ji xwe ev zikê birçî razîn gulê got wele cî jî dananin got xwedê tu hewza meriva ku Elwehab duê. Ji min got mere Nûredîn got wele gurê îro dîn bûye ne nan didin me ne cî me datînin got daye rabe merin oda wiyalî nivînê me ser hevdûn û got em herkî qatek nivîn bavê ser milî xwe bînin vira denî ji xwe re razîn min got baş e gulê got na wele na li min nivîn naşibînin. Evlaha got ya bi xêr got evî jinika îro dîn bûye ka hela çi tîne serê me. Gulê got na ez dîn nebû min got îro mehkema min û te. Got çend cara birê te filan mela hatiye. Got, min jê re gotiye, min şikayetê te kiriye, got, mela ser goyê xwe re awarê kirî, birayê te bûyî mêla te kiriye. Got, îro Mele Nûredîn mêvanê me ye, pêşî ez te, em ê şerîeta xwe bikin, paşê got, îja hûn radizên, hûn radibin, hûn çer dikin bi kêfa xwe ne. Got, tu şerîetê re heye? Ebdulwahab got, ma amene ez misliman im, got, mêrkî misliman şerîetê direve, ez heme. Ê min got, wextê şerîetê wê çax her du li hember min ser çoka rûnên, mehkeme tiştek din e, hetana ez mêvan bûm. Lê ana ka madem hûn min dikin hakim, awe ez hakim, hûn ji her ser çokarûnî. Min got kî dawe dike, dawekar kî ye? Jinikê got ez. Me got baş de tu pêş îfada xwe bide. Ne Ewluhab jina wî miriye, Gulê jî mêrê wî miribûye. Wextê zewicîne her du jî bî bûne. Îja wextê zewicîne Gulê sê hev bizinê wê, madakekî wê, pênc hev jî zêrê wê hebûne. Bi xwe re hanî hatiye. Gulê got wextê em zewicîn got min ev malê xwe jî bi xwe re hanî got Evdilwahab hat ez xapandim pênc zerê min ji min stend got ez ji xwe re hespê distînim Evdilwahab ji hespa pir hez dikir. Got biçû hespekî stend nizam çû kê derê got hespa wî mir. Got ji min re got ez ê zerê te bistînim zerê min nestend. Got min dehkî ket ortê got malaka min jî firot ew jî xwar. Got min deh ket ortê hersê bizinê min jî firot ew jî xwar. Got yanê hersê cara jî ji min re soz da got ez ê ji te re bistînim ji min re nestin. Got rojekî me nîqaş kir got serê min danî ser wê şîmiganê peyînekî li serê min xist xûnê di goyê min re havêt. Got ez dawa vî heqê xwe dikim şerîet ji min re dibê çi? Bi gor qanûna Xwedê tu ji min re dibê çi? Min got Abdulwahab ka tu bêji îhtiraza te ji dawa û îfadê gulê re heye? Abdulwahab got na eşhedû bîllah got canikê çi dibêje rast dibêje qet xîlaf tune eynen got wisa ye. Got wisa ye ez qebûl dikim cezayê min jî çi be ez pê razî me. Ê de baş e min got tu wê çaxê sê bizinê wê pênc zêrê wê û madaka wê jê re bistînî got hay hay ser sera ser çav bikeve destê min ez distînim. Gulê got na min dixapînî nastînî got gulê wellahî bikeve destê min ez ê bistînim heta na tu nebê ez ku bînim çi wext çêbû ez ê bistînim. Me got baş e gulê tu bê razî got erê. Ê me got ma payîn. Me got ma payîn gulê tu ji payînê derbas dibî tu heqê xwe helal dikî got na wele ez helal nakim. Ê de min got baş e li kîjan şêmik bû got şêmika vê odanê. Min got Evlwahab rabe serê xwe dên ser şêmikê gulê tu ji payînekî çawa Evlwahab te xist tu ji payînekî wisa lê xist. Zêdetir be heqî wî dikeve stûyê te. Yanî bira pir kêm jî nebe hima wisa wisa kêm be min got ew ê xwe heqê xwe bistînî. Gulê got wele ez nastînim. Got ez nastînim got ez roja qiyametê dawa îmana wî dikim. Ez keniyam min got gulê dawa îmanê na dawa heqê xwe bike. Min got dawa heqê xwe bike bira Abdulwahab heqê te bide te min dî got na wele ez roja qiyametê îlla dawa îmana wî dikim. Îlla dawa îmana wî dikim min dî Abdulwahab got gulê got tu were xebera mela bike got ji xwe re malê xwe heqê xwe bistîne. Got wellahî li dinya û yalî ew kesê dawa îmana min dikin pir in. Got ez tirsim li dinya û yalî îmanê neyêlin giştikî bibin para te nemîne. Tu hem ji heywanê xwe malê xwe bimînî hem jî ji îmanê bimînî zehmet e. Wextê ku sa got ez jî keniya gulê jî keniya. Neyse gulê got ava ta tu neheqî di huzura Xwedê de tu yê malê min bidî min de payî jî min li te helal kir çû. Paşê me jî got Xwedê ji te razî be gulê. Gulê rabû ji me re nan aniyat me nanê xwe xwar. Çiyê me danîn em razan. Xwedayê Teala li miriyê we teva li wî jî rehmetê bike, ef û mexfîret bike. Evlab însanekî gelekî bi henek bû. Ez bawer im we kê bidîta gelê temaşevanên hêja û delal wanê gelek ber mirina wî biketina. Mixabin va du sê sal berê bi nexweşiya kanserê wefat kir. Xweda efû.